Bi sedema wê yekê ku wekû pêdivî hikûmeta Herêma Kurdistanê girîngî nedaye kertê çandinê. Lawran cûtiyarên Sinûrê qezaya Zaxû radibin bi birîna zeviyên xwe yên avî ji darên Fêqî da ku bikine cihên geştyarî da dahatek pê bi dest bikevît. Bê me fê edmîn sêv me kir ev sala min rabî me xwe kir bo kepir û me kir cihê geşt û guzarê. Bes daxwaza me ev e hikûmeta me geşt û guzar harîkariya me bikit. Durustkirina cihên geştyarî li şîna zeviyan bûye cihê serinca geştyaran lê nebûna xizmetguzariyên geşt û guzarî bûye cihê dilgîraniya geştyaran. اگر حکومت هاری کار بن مثلا جن هوسا خلیق پتر ده قصد کته هم دهاتک ده بو حکومت شویر پیدا بد و هم ده کردستان ات برچاف در وی مثلا سنورم خواست ازش خلق مد کم لدست بگه اوان جهد گشتیاری وقتی هن سردانت کن برمای کن خورا کن یعنی چنا بیت هکم افریقات این صبای ده ایکی دیهتن اوان جهاب فاقش بهلن اسا گشتیارک افریقاتی مبره گلگا کیف خوشم که اف جنوس این گشتیاری ال کردستان هین بس داخوزمش حکمت و پتر گرینگی لان گشت و گذاری بدن Gundê Sûriya êk ji gundên devera Gulyanê li Sinûrê qezaya Zaxû ku ji ber hebûna avaka zor zorbeya zeviyên wan li salên raborî da hatbûne çandin ji darên Fêqî lê bi gotina cûtiyarên deverê ku her sal berhemê wan bi heder diçît ji ber girîngînedana hikûmeta Herêma Kurdistanê û hatina Fêqî ji dervey herêmê. Xwediyên van zeviyan dezdaya birîna darên Fêqî û li şîna wan cihên geştyarî lê durust kirîne. Di kertê kiştûkalîj da hin hikûmeta Herêma Kurdistanê girîngî nedaye van devera lawran neçar bin ku milkên xwe yên şînkatî bibirin darûbara hem sêv hem xox da ku bikin cihên geştyarî. Lê geştyar jî gileya kêm xizmetguzariyan li van deveran dikin. Zêrevan Gulî, Badîna Saf, Gundê Sûriya, devera Gulya.